Dixwazim Xwedêkî birînên min bikewîne. Dermanin di çavê reş belek zû ji bo min bîne. Dermanin di çavê reş belek zû ji bo min bîne. Emrê min ku 20 sal Li vê malê Seîd Gabarî karê xwe dike û ti kes alîkariya wî nake. Wek ku ew di karê xwe de serketiye, her wiha di muzîka xwe jî de serketiye. Em di gunda de mezin bûn gundê me tek tenha amêrê ku me karîbû di riya wî re tişta guhdarî bikin radyo bû. Ew jî radya Yerîvan bû û radya Bexda bû. Di zarokiya xwe de min wilo pîş bi strana dikir hinek dengê min hebû ji gundiya re wilo min tiştin digotin. Min bawer nedikir ez bikaribim bibim bikevim rêza huner de ji ber çarçova gund teng bû. Strana Bilbilê Dilşadî ji helbestên Seydayê Tîrêj, strana herî navdar ya Seîd Gabarî ye ku cihê xwe di dilê her kurdekî de girtiye. Ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan derdê me giran e ey bira birîna me kûr e Gorî te bitin cerg û dil û mêlak û hem can Dengê te ye xweştir ji ney û nay û bilûr e Sê hawe te deng yek ji sira bayê siba ye Hawê di ji dengê xuşîna dehl û reza ye Hawê sisî ya ji bêhna şemam û ku gula ye Lewra ku li dinê tu bi nav û tu meşhûr e. Ji gundê Girzîn ê Rojavayê Kurdistanê Seîd Gabarî dest bi karê xwe yê hunerî kir. Di sala 71ê danûstandinê me bi mamosta Hadî Pehlewî re çêbûn. Mamosta Hadiyê Mele Şêx Mûs. Ez hezar mixabina dixwazim yanî tiştekî pir mezin bû stêreka mezin bû di esmanê edeba Kurdî de. Ez li cem mamosta Hadî û Girzîn bi Mehmûd cenabê mamosta Mehmûd Ezîz me hevdu nas kir. Her wiha Seîd Yûsif, her wiha gelek hunermendî dî Selah Resûl li Girzîn destpêka min bû. Rast e ez ne ez ne li Girzîn çêbûme lê destpêka min ê hunerî li Girzîn dest pê kir. Hêdî sal pê çûn 72, 73, 74, 75 hêdî hêdî çarçove berfireh bû. Wextê ku berfireh bû tu mecbûr î êdî li gor wê berfirehiyê tev bigere. Bes bike behsê gurbetê. Bi tembûra xwe dîlana kurmancî xweş dike û ji hestên Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj û gelek helbestvanên din bi sedên stranan hûnandiye. Bi nisbet stranê ku di serê sînga min de Helbestê folklor û yê Cegerxwîn û yê Tîrêj û yê Mamosta Hadî û ewê ku di serê min de 4732 stran min ji ber kirine. Yanî tişteke belkî hinek bêjin Çawa keriva tişta hefz ke ev jî qudretek Xwedê daye û. Min û azadiyê ji van e Qamişloka min e Kiç û kura serhildane Biheştan ser dinê Her yek alek. Ji bexçeya huner û strana kurdî ya resen bêhna awazên Seîd Gabarî difûre û di nav darên hewşa xwe de ew qîr dike stranan. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.